Rêber Abdullah Ocalan li derva bê, zarfê ne zarfê tecrîdê de bê, ne zarfê hepsa de bê, karibe hîn daha baştir rol bilîzê, hevalê xwe îqna bike, her wiha raya giştî îqna bike, bi rayedarên Tirkiyê re daha baştir di nava diyalog û danûstandina de bê. Em bawer dikin ev ya wê pêngava aşîtî, pêngava çareserî hîn wê zûtir bike, wê hîn zê baştir bandora xwe li ser mijara çareseriyê wê baştir bike. Ji bo vê jî pir pir objektîf nîne ku di rewşê girtinê de û ha her dayîm bi daxtê yanî gav werin avêtin evana piçkî astengî çê dikin yanî li pêşiya pêşketina aşîtiyê. Ji bo vê ez wisa em wisa dibînin di vê serdema dîrokî de ku herêm ji nû de tê dîzaynkirin, herêma Rojhilata Navîn, rola Tirkiyê, rola Sûrî gelek girîng in di dîzaynkirinê de. Gava ku aşîtî li van her du welata hebe di nav civaka Kurd de, di nav civaka Tirk de, di nav civaka Ereb de wê bi giştî aramiyek çêbibe, wê bi giştî çareseriyek pêş bikeve, demokratîk wê li pêş demokratîkbûn wê li pêş bikeve, di Rojhilata Navîn giştî de wê bandora xwe esasî bike. Ji bo vê ez wiha dibînim îro ji muhafazakartî, tutucutî zêdetir divê vebûneke baş li ser aşîtiyê hebe. Bêtirs çûn û hatin hebe. Hez dikin yanî rayedar ê Tirkiyê jî em cem xwe bibînin, em jî xwe li Tirkiyê bibînin. Daha zêdetir ji. Çekberdanê zêdetir em karibin aşîtiyê nîqaş bikin. Em ne alîgirê perçekirinê welatan in, ne Sûrî û ne xeyrî Sûrî bi tu carî. Em ji ber ku dibînin perçekirin daha zêdetir bingehê şerê nû vedike. Ji ber ku em alîgirê aşîtiyê ne, em dibêjin jiyana hevbeş ji bo me esas e. Jiyana komînal yanî a civakî ku hemû pêkhate, kurd û ereb û tirk û tirkmen û ê din hemî bi hevdû re jiyan bikin, em bi viya bawer dikin, ji dil em bawer dikin. Heta niha me pêk aniye ji vir û şûn de jî em ê bi israr pê ve girêdayî û pêş bixînin. Li ser vî esasî ez wisa dibêjim her hezkiriyekî aşîtiyê dibe ku ji bo va pêngave pêş bikeve. Daha zêdetir dengê xwe ji bo aşîtiyê bilind bike. Dixwaze yanî ê li Tirkiye be yan jî dervî Tirkiye be, welatên din bin, dewlet bin, sazî bin, her kesek. Yanî îro ku behsa aşîtiyê tê kirin dibê di vî warî de bi rastî xwedî li aşîtiyê derbikeve. Ez ji bo Serokkomarê Amerîkayê jî dibêjim yanî madem her axaftinekî xwe di nav de dibêje aşîtî wê demê ji bo Tirkiyê ji bo Sûrî jî aştiyeke mayende heqîqî li ser vî esasî rawestandin çêbibe. Destûreke nû a Sûrî were çêkirin. Ewana dixwazin alîkar bin lê di çerçeva aştiyeke mayinde de em hêvî dikin ku dengê wan jî bilind bibe, piştgiriya wan jî xurt bibe ji bo Sûriyeke demokratîk. Li ser vî esasî em dibêjim. Îro dem dema ku her kesek mesûliyetê bigire ser milê xwe û bikaribe di vê serdema dîrokî de erka xwe bîne cî da ku carek din dayik negirîn, da ku carekî din xwîn nerjê, da ku carekî din em merhelake pir girîng, carekî dî firseteke dîrokî ji dest xwe wenda nekin. Dibê piştgiriya me, tevlîbûna me ji pêngava aşîtiyê re gelek xurt be, bi hêz be, bi mesûliyet be. Û hemû beşdarvanên ku hatine ez keda wan jî û ê ku amadekarî kirine keda wan silav dikim. Li ser vî esasî serkeftinê ji bo konferansê giştî dixim. Gelek spas. Em jî zor spas dikin ji bo tevlîbûna te. Em hêvîdar in ku carek din em li vê salonê bi hev re bin, rû bi rû em bi hevdu re vê nîqaşê berdewam bikin. Dîsa zor spas ji bo tevlîbûna te.